Umdê wana ku Kurd zonî di bin destî xwe kin. Kurdî hêza xwe hebû, baweriya xwe hebû, îmanê xwe hebû. Miletê xwe bawerî dikir, miletê xwe jî ti caran zilm got em qebûl nakin. Em mirinê qebûl dikin zilmê dan em gerek rakin. Û li Sewamhan zote zonî şerekî pirî mezin bû, çete hatine me, du mahe dizana me. Dor dor kobanî dorpêç bû, DAIŞ bû. Û zote DAIŞ ku weşaxe Mûsil ma Mûsil sîleh anîn êrişe me kirin. Lê du qê zote hevalan zote em li wir kê bû wê şevê. Li wê şevê jî zonî di baba û erê na êrişe me kirin. Hevalên me gelek birîndar bû, şehîd bûn. Berxwedaneke pir mezin kirin. Lê îmkaniyên me ew derfeta tune bû. Heta ku ketine Kobanê. Di Kobanê de te me wana re şer dikir te halifîn tune bû. Tiştek tune bû. Û paşê îdan zanîn te halif Ro hatin gihîştine îdan bînê gotî xetê sifir. Xetê sifir îdan zanî devî qêpe keracê sînae li vê hêlê derbas kirin ketine vê ewê. Her çar hêliyan êrişe me dikirin. Hê vê hêlê ji me re vekirin ku sebê em birivin. Em ti coro norivin. Tuma em kê zonî kuda herne, kuda berî xwe bi kuda kin. Yanî hebûn û tunebûn e zonî. Gelek xortên me şehîd ketin, birîndar bûn, seqet bûn. Me pir berxwe da. Hetanî devî qêpe, em li devî qêpe bû Cido bû yek rehmetî ew şehîd bû. Yanî min re bû. Ehmedê Pîrê zanî hebû. Gelek heval hebûn devî qêpê. A kontona me jî zanî Mislim zanî ew jî hebû. Em devî qêpê de zanî man. Disa êrişa me dikir her cihetê de em hêdayê de zanî. Makîne hat xwe me de carekê ji qopî Tirkî. Qopî Tirkê hat xwe teqand. Fikra wana bi ku zexîreyên me û tiştî me gîl vê hêlê ku bifecirîn. Wana rê şaş kir. Zotê Nebûşê Hesenê merûf e Kobanê de li wêrkê makîna ku hat disa mezin bû. Xwe teqand hindê keracê. Zotê wa hêlana gî tevevde ew kire li weşan.